Bername Çanda Dayikê dema xweş bê temaşevanê hêja û delal em ê îro bibin mêhvanê gundê Lêlên. Gundê Lêlên girêdayî navçeya Tirbespiyê ye. Em ê niha rewşa dayikê xwe ji nêz ve bişopênin. Hem ê wa ziyaret jî bikin û em ê radestî temaşevana bikin. Em dibêjin benda me bên, me niha derbasî gund. Yadê merheba. Ela. Çawa yî? Baş im. Em dixwazin heme navê te nas bikin. Navê min Kîma Seyd Emer. Ser çavê min. Em ê Yadê jî nas bikin. Yadê merheba. Reqiya Seyd Rehîm. Wey ser çavê min Yadê. Sağ be rehmet. Yadê navê te bi xêr? Navê min Mutha Abbas. Ser çavê min. Yadê navê xwe jî dikar bê bêjî? Fatima Seyd Emer. Ser çavê min. Yadê hema em Ji cem te dest pê bikin. Kerem ke vê bigire. Em karin te nas bikin ya dê ya dê te çi kar kiriya di vî gundî de weke gundê Lêlên. Karibî hinekî ji temaşevana re bînî ser ziman. Me dew keyan diya. Erê. Me nan çêkiriya, em çûne ber berxika, em çûne ber paz. Erê. Me paleyî dikir û me melûd hilandin û. Belê. Ay wala. Ava. Te xwe ji min xilas kir. Ya dê ya dê Ew jî nefta wê. Me ber karik û berxik. Ê te ne berxik û karik. Ya dê behsa karik û berxika kir. Ne ketem Yê we jî ya dê karê dema berê we çi kar dikir? Ya dê paleyî bû. Erê dema berê paleyî bû em çûne paleyî em çûne aşêfa. Em işte ser bin ev şoxlê hindir me dikir. Me pembû çinîne û em çûne aşêfa û me nanê tenûrê çêkiriye û me tifik şixulandî ev şixulê me. Ê şixulê berî ev. Ew wexta we tifik dişixuland. Erê me tifik Ev çend sal çêbû tifik, tenûr? Xwedê ev belkî 10 sal jî hene me tifik me neşixulandine. Em naşixulên tifika. We jê qereha. Ba porin û xaz. Erê. Ya dê ji xwe te behsa tifikê kir. Û ya dê jî behsa berxika kir. Wexta çûne ber berxika. Yanî karê xwe yî malê we çilo dikir, zarokê we biçûçik bû. Wala karê xwe malê me me karê xwe malê dikir û me karê xwe jî dikir û çûne şixulê xwe jî. Belê. Erê. Karê we wê demê ê herî zehmet çi bû? Ê bi xwedê aşê bûn, pembû bûn, tepik bûn, ev şixulê ê berî ê dedî zehmet. Belê. Erê. Aşêfa çi bû? Aşêfa Aşêfa pembû bû pembûa ya bû, çi bû? aşêfa nîska bû, aşê aşêf bû ya çolê bû. Belê. Wexta we nîz çinîn, paleyî. We paleyî dikir, we melû dihilandin, we çi Ê wela me melû jî dihilanî û me pala pelaya xwe dikir, me melû xwe jî dihilanî. Me melû jî dihilanî. Erê, hemû Çi şixul ketba ber me de me dikir. Belê. Serkêş hingî digotin yek serkêşê paleyiyê bû. Serkêşê we ê wê demê kî bû dikaribî ji me re behs kê. Erê xeber de xwedê wê demê nizanim. Ê wê demê nizanim. Ê paleyî dikirin yekî got serkêşê paleyiyê kî bû digot yekî xurtî jîr bû jin bû Xwedê ez va tiştan nizanim. Ha Fatma dizanê? Ez va tiştê wilo nizanim. Ez çime cem Fatma jî. Tişt ne zehmet dine ber me pê nizanibin. Wala keça min nizanim xwedê nizanim. Ya dê xwarina wey bi qedir çi bû wê demê? Xwarina me bi qedir kutilk bû, nişan bû, rek bû, goşt û girar bû, birinc bû, hemû tişt bû. Ê berê. Yê berê me xwar xwe diya win min got xwarina berê yanî fadil. Êdî tiştin hatine bîra ya dê zê çime cem zê me cem. Erê dihera. Berê şawîş bû laz gotin a şawîş. Erê. Pîrek tê şixulan. La walla şixulê berê weka aha weka diya Muaz gotî berê me tifik şixulandin zarokên me hûr bûn xwedê em çûne paleyê em çûne aşêfê em çûne pemboa xwedê em dergûşî bûn em diçûn. Me mêjik feqîrî bû dinya sihêb halê hebûn û xwedê zaroka me li milê me bû em em çûne avê û em dihatin. Em ê ji vir ve rajnê hilgirin û ji wê ve teneka li milê me bû em hêdî hêdî wek piyê vê zarokê heta em dihatin me çiqas zehmet e. Û elhemdulillah. Goz tê me cem tê cem te tiştin têne bîraya dê wa nakê. Û goz tê me vir diçime wir tiştin têne vîra te jî. Şawîş Ya dê şawîş te behsa şawîş kir. Niha serkêşê paleyiyê şawîş bû. Şawîş bû şa serkêşê Hemele digirtin nîsk wê bê me sê çar çar nîsk girtine kaçkêk min lev dine hevdû. Ew şawîş bû ew şawîş bû. Şawîş bû perê emelat distandin. Yadê ew rêve ew rêvebiriyê ê go kar dikirin. Bas ê go kar dikir paleyî dikir. Digo yek serkêş bû ji palevana re. Ew tişt we dît we nedît? Wala me ew nedît. Xwedê ew tişt ve nedîtiye. Na wala. No. Na wala me ew tişt nedît. Yadê ji yadê jî pirs kir gom çûna ber kehrika û ber berxika wan ê wallah ê me Ê te karê çolê te gelek kir ê malê çi bû? Wallah Xwedê karê çolê malê hema bêje weke hebû. Ka hinekî ji me re behsa karê çolê te nîvrê hişt hinekî wê behs ke û me êne malê jî îda. Karê çolê wallah me rînvrê nedisima ez tiştê ku me digirtin me qibala digirtin me xelas kir. Me karê çolê nekiriye. Karî helê sûrî tima me karê çolê kiriye kes te me nekiriye. Belê. Yani teşî me teşî wala teşî me ristiye û ev na me ev ê malê bû bes berhemê çolê bû. Ev ê malê bû me bi desta çê me ew teşî me ristina û me badana û me kirine tevn û me çê kirina. Yani heva gom ser û niştî keda destê we ye. Desta çê kiriye. Belê. Hemû rîs ristiye û desta çê kiriye. Ez navbera we de vêce yadê tiştin têne bîra we jî ka yadê min ji te jî pirs kin. Yadê wexta te ev berik çê kirî ka dikarê vê bigirê. Wexta te ev berik çê kirî te bi tena xwe çê dikir yan dayîka alî te dikir. Pelîka zala ba min diweçirî. Belê. Û me rest. Belê. Min bire sere. Min sê çarek ji va çê kirina. Hinka tevn çê dikir min dawa bi heqê xwe. Belê. Erê. Em çûne ber berxa xwe. Erê. Em çûne ber peyêr. Em ber çem bûn, me serê xwe şêşt. We serê xwe jî li ber çem dişişt. Erê. Me serê xwe şêşt, me cilê xwe şêştin. Belê. Me dikirine teşta xwe em dihatine malê. Belê. Û me karê xwe dî dikir. Me firavîn çê dikir. Em gerstenî. Belê. Xwedê ez nedigiham. Rojê la heta roj çû ava vî qey ez şixulîm şixulê malê. Belê. Girmehal û nedîtiye. Belê zarokê we ya dê wexta we zarok jî bi xwe dibirine devê çem yan zarok li mal bûn û tena xwe diçûn we çawa dikir? Ê ku karîbin bimeşin me dibirin. Nikarî mal diba. Me yek li ber danî. Heta em dihat. Erê wala. Yadê ez ez ê ême cem te dîsa. Ha yadê. Yadê dibêjê me devê çem. Me cilê xwe li devê çem şişt. Tu jî gihayî wê demê. Erê babo ez jî giham wê demê. Avalê lê nebû la. Ez ê ême cem. Nebû. Me cilê xwe. Ez ê ême cem te. Hema gotina xwe ji bîr neke. Me cilê xwe me devê çêm tişt. Belê. Wellahî me zarokê xwe bi xwe re dibin me devê çêm tişt. Heta pîreka zilam cihê cila başqa bû teyrekî nevêra bû cihê cila kevî. Xelk mecbûr bû. Zilam xwe. Yanî jin li halê xwe bûn mêr jî li halê xwe bûn. Mêr îşê me zilam nebû. Erê. Bes zilam kes bir de nedihata. Belê. Yekî ku wilo ji nişkê ve hatiba we çi Kes niş rê nebû kes nişkê ve nedihat. Belê. Yanî cihê xwe her keskî nas Erê her keskî cihê xwe nas tifkê me hebû xwedê me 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 tifkê xwe lê girt kirîn me ardû ji gêjwa da daha dê me ji mal dibir û me cilê xwe dişiştin. Ê av nebû çikin di qewrê diya fêdûşeva zarokê me ê piçûçik me hinek me bi xwe re dibir ê me li mal dihiştin. Xwe kê wa li ber wa bûn û ê tirkê me bi xwe re me digola werin dexme em serê we bişon. Serê we bişon cilê we bişon bêje min cilê xwe ser wa karûş bûn çi bû me diraxistin. Em îla bi din hev carna heta Çîtik bû çîtikê ber çema bûn. Çîtikê ber çema bûn ana digotinê ew navê çi bû. Qirame çîtika. Karûş bûn za çi bû. Cilê xwe me ser diraxistin. Carna wer cilê me jî dibe damat bû wela cila lê vedaye. Belê. Xwedê da ew me te'b dît ehlê Sûrî. Yadê qey bîrê we di hewşa de nebûn? Yadê av dernediket ma Av kiyê dernet. kiyê pêncê mitrî kolê heta av derkevî. Belê. Wek aniha hefara derên dûr bû. me te nego hefara hebûn yê bixarekî xir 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 kolê tiştek nebû tiştek Sûrî nebû. Belê. Hefara nebû. Belê. Yadê gelkî tiştin hatine bîra yadê jî kam herne cem yadê jî. Ha yadê. Got çima cem yadê tiştin hatine bîra te jî kerem ke. Weke niha got dewnet bêje em û tab dîtiya Xwedê me çûna pembuwa me çûna aşêfa me şixulek li ber me nepiltî û zareke xwe me xwe li hemil xwe dî kirin û şixulek li ber me nepiltî me hat mêja xwe jî dikir û çil bîran bû sed şixulî Wala me şixul kirî heta bê bat bêjim nika hemûkî bêjim. Hemûyî bêje. Xwedê me Madem keda destê we ye bêje. Me yanî me şixul kiriya. Belê. Erê wala. Heta perpîça me biriye. Erê wallah. Şixulek nema me herî çêd ke me xanî sandin me em çûne rêxa me tebik çêd kirin. Da temê de bi zarokê xwe ve piravîna wa vebûn xwe pişitna wa vebûn. Ya dê geyan çolê hebû carê geyaş çolê tanê. Erê tolik keviştirî zerka û kelbeşa û. Ginê bera. A ginê bera. Erê. Kerengîn. Kereng bûn. Ya dê û kereng çiqasî tanên carê? Salê de. Hin digotin kereng dikezdandin, hin digotin dikirine nav arda. Heçî gundê we hebû. Gotina xwe ji bîr neke ya dê Heçî gundê we hebû dikezdandin çê dikirin ji xwe re. Kelandin. Çilo dikezdan kereng? Weka îsota bikezdîne me. Weka îsota, weka îsota. Pêşî pêşî ava dê kelkê dinê de qenezer bibin. Dû re bêje nû êdî dikezdandin. Belê. Erê. Erê wala rastî min nekezan ez bêjim derewkê bikim nekezan. Ya dê dayika me jî ji xwe em îro li gundê Lêlên in. Dibêjin gundê Lêlên ya dê dikaribî vê bigirê? Gundê Lêlên em dixwazin hema tecrûbê xwe ji we jî bigirin temaşevan jî dengê me dikin. Gundê Lêlên çima navê bû Lêlên çend eşîrê wê ne? Ji kengî ve ava bûa? Çend eşîrê wê ne? Ya dê dibêje ya dê îda tiştê mayê îdî jî karê tima. Çend axa çûna û ên hayê xort mane heme mir. Hema Xwedê li wan. Çî mezin. Tula me lazim hat xwe mêja xwe bikin. Na îro me li vir bin. Ha bila ya dê gotina xwe temam bikê. Erê ya dê. Çî mezin ya. Nayê Penceh dikirin dimirin. Yanî zêde emir nedikirin di vî gundî de. Çima ya dê? Yanî dibêjin hin ji avê ya wîraseta tiştin yanî. Nala Xwedê Teala wilo emrê anî. Civata me hinekî geş e. Ya dê jî gotina xwe ji bo ji bîr neke. Em cem ya dê ne. Ez ê ême cem we jî ya dê. Hin cem talbatxê. Eşne dîl watin em wa eşan zan. Belê. Ya dê te got eşîrê wê. Eşîrê herekî li deverekî. Me te got eşîr. Ez ya dê gotina xwe ji bona ya dê gotina xwe ji bîr neke. Ez li cem ya dê min ha. Ha ya dê. Çima navê bû lêlê? Navê kirine lêlê. Yanî lehîra bû yan jî çi? Kufar tê de bûn. Li Ya dê hinekî hem hewlo bi ser xwe de bibe maykî. Ha. Dikaribî hinekî ji temaşevana re behs kê. Çima yanî? Levxistin. Baz dan. Erê. Ve ceheçî kurmanc û ereb ketine vir de. Erê. Wala jî peyde. Têne asara li vir. Erê. Asarê wana digoberê di cihê me bû. Belê. Almanî bûn da. Ji ku hatibûn? Yanî ji derve hatibûn. Erê. Ve ci nima hatin. Piştî ev şer çêbû nima hatin. Yanî şerê çêbûyî di navbera ê derve û ê vir de bûn yan jî di navbera Kurd û Ereba de çêbû? Navbera hertka de. Navbera hertka de çêbû. Erê. Yanî êrîş hatin û ew êrîş hatine sekinandin navê bû lêlên êdî. Aa. Kam herine cem yadê jî yadê hingî xwe li ber me tiştin bîra wê ne û yadê jî aciz bû û berê yadê jî li mêjê ya. Na? Erê wala. A yadê. Erê wala. A yadê. Bêje ya tiştê werî bîra te bêje. Yadê behsa lêlên kir, me behsa dîroka gund kir. Erê wala. Yadê dibêje ji derve hatibûn û piştî êrî jî di hundirwê wê de çêbû di navbera Kurd û Ereba de. Ji ber wilo navê jî bû Lêlên. Erê wala. Tu keçika gundî, tu tiştna ser zanibê tu lê zêde kê kerem ka. Xwedê ez nizanim. Tu tiştekî ser nizanim. Ez tiştekî nizanim ser. Ma ez vanin haşta me naz tabek cêr nizabû. Ez tiştekî ser nizanim. Belê. Na wallah. Yadê tu tiştekî ser vî gundî zanê ji bo yê dîroka gund, Lêlên, çima navê. Ha, tu jî tiştekî ser nizanî. Ez çi nizanim. Ha. Tişt tiştî ser gund nizanê. Na. Na wala. Xwedê emrê we dirêj kê. Xwedê zarokê te bihêlê. Erê. Tu mer tavê jî. Na ya dê ez mecbûrê we me mane û dayikê min in. Ya dê te got wexta te got zarokê me. Û ya dê jî behsa kerenga kir wexta ya dê got kereng me dikezidandin te jî tiştek got. Min jî got nefsayê got. Nefsa wê. A nefsa Tu çima berê xwe dikê sikura wê de? Ê. Te çilo dikezidandin. Helbet ê te wê ne dişibane hev du. Ê ne biratî ne nav kerenga de ew nav kerenga de min lêlên ew nav kerenga de. Ê wa hebûn ê me nebûn. Yê me nebûn. Nav qura. Yani wexta kereng tanî ne Me cara em li qam çû me qam çû dikirin. Weş qam ji Arê wala me xwe ser ereboka me xwe dikirin. Belê. Yadê ji xwe dibêjin geyayê biharî hemû xwezayî ye û derman e. Ji xeynî kereng e. Û xwezaya vî gundî jî heye ku gundê lê lên yanî tolik lê çê dibe her geya lê çê dibe. Erê tolik bû, kelbeş bû, ginê ber bû, kereng na. Komik bûn. Erê. Na na kereng na. Dombelan vir çê nedibûn? Dombelan belê çê dibûn wala alem. Çawa dombelan we çi jê dikir? We dombelan nedixwarin? Wallah me ne me nedixwarin kêm bûn. Erê. Kêm bûn kêm bûn. Yanî xerîb bûn ji vê derê dombelan. Erê erê xerîb bûn. Û niha jî dombelan biha niha. Wê niha hene. Nizanim. Hûn zan me ne ji we pirs ez ji we pirs dikim. Berê me Beleda jî hene. Erê berê me ji niha meheke dî me ya bînin. Erê xeber erê erê. A. Yani dombelan têne bîra te? Erê babo. Erê wala dombelan têne bîra min. Erê. Heya dê. Hemû çavê hemû el te ye. Ya dê wallah. Dibê tiştê wê gotiye em jî tevlî dibin. Ya dê Ka tu ji me re behs Xwedê me teab dîtiye heta bê bes. Me paleyî kiriya, me aşêv kiriya, me pembû Ha paleyî me me. Me aşêva pembû kiriya. Ya dê behsa dombelan dike ya dê. Ya dê wala dombelan. Dombelan kîja wextî çê dibin? Dombelan Dilê me de bûne kul. Bahara çê dibin. Mala dombelan. Dombelan cema tê. Ya rastî cema Ya dê bahara çê dibin. Zistanî çê dibin dombelan. Na na baharî çê dibin baharî. Baharî. Erê baharî. Yani hem anî ser ziman hê zû ne? Erê. Erê. Gotav çê dibin. Yani. Gotav çê dibin. Tê beledî dibe tav çê dibin hinga dombelan dikevin. Erê. Yani çû piştî dim hedî. Piştî heta zistan bî. Erê erê. Çila wadira. Erê erê. Heyva sibatê adarê Nîsanê jî çê dibin. Erê. Ya dê ji xwe deq jî ser wecihê te hene. Laniya te jî hene û li li vê dera te jî hene. Em karibin heme pirs kin. Ev deq te ji kengî ve li xwe kirine, kê te Ya dê kirine. wala zû da ez wa cîran ke me bû. Belkî ev hê ez nehat ez har ku bûm li min heta ne. Yani tu zarok bûyî te li xwe kir. Erê erê em zarok bûm li xwe kir. Ha, Ê aniya te jî wê vir. Tev de her bû yek. Belê. Erê walla. Walla Xwedê la me teab dîtiye bi zarokê xwe re û mala xwe re em çûne paleyê jî min datin mal nanê tenûrê bêje mî hevî dikin ka tenûra kin tenûrke germ hebê min û nan çêkin. Û şîvê çêkin. Ên hem hatin kesî nan çê nekiriye. Yani ew nanê tenûrê hûn çima hew çê dikin? Bêjne bûkê xwe, keçikê xwe. Firna, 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 ma çima çêkin. Erê. Û dibêjine wa çêkin yani. Wallah me negotiye wa çêkin û Û ji dê ber rehetî bê vê xwin. Erê wallah. Da teab bû la wallah teab kewekey nebû. Em gelkî teabî heta me nan çê dikir. Here çû Rojê çend tenûr nan te çê dikirin? Xwedê rojna me tenûrek çê dikir. Rojna me tenûr û nîv çê dikir. Rojna cana nanê me hebû me çê nedikir. Ewilo. Ya dê ardê we we dibire aş we bi destara çê dikir we çawa? Dê wala me dibire êş destara çilo me hêrin. Yani dê hingî aş yani. Erê babo aş hebûn. Yani tiştê bi destara we çê dikir çi bû? Tiştê destara me savar dihêrtin. We savar pê dihêrt na? Savar me pê dihêrt, me sim pê dihêrt, me xweya malê gogir bû me pê dihêrt. Destara. Erê bi destara. Erê la wala bi destara me. Cihê berxa me pê dihêrt. Ew jî pê dihêrt. Ew jî me pê dihêrt. Rastî em neçûme ber berxa û ber pêza. Tu delalî bûyî. Sewalê me hebû em neçûne ber pêz. Na wala em neçûme ber berxa neçûme ber pêz. Ya dê wexta ew destar we digerand û çend dorayî destarî digihane hevdu. Me ne digotin cana destar diçû taliya gund û dîsa divegeriha mele xwediyê xwe. Erê destarên bû gundî bê carke destarê te vegerîne me. Wê vegerê. Û carna civat jî weke niha ya me yî niha dora destar digeriha. Erê ba û keçika roja destareka malekê bû. Hesaba gundê dî hesaba dikin. Hingî dîrok gotin hingî dîrok. Dîrokê ber destar çi bûn yanê? Wallahi adî nizan. Heme bi gotin bêje ne strêne. Xwedê nizan. Dîrok gotin lez vegeran na ne bîra. Yekê digot û yekê divegeran. Erê yekê Û yekê jî destar dihêt. Erê na na ya destar dihêt dîrok jî digotin peşta wa dagirtî bû. Erê. Û ew sava ci heta kul me xilas bû. Ma ne zehmet e. Belê wela zehmet. Eyo kî dizanê wela hûn. Destê we sax bê Rabbî. Erê wela. Çi destê çûyî ser destar ew dest sax bê Û keda wê bavê de neçe înşallah. Ne ya me tenê vêce gundiya weke niha cîranê me ne. Îşev desta hirka me wetha bêje diya me ber wetha me peştek savarî me bihêrê. Ya ahle û sehle. Heta keçik lev dikana hebû em çûn me têr pêş. Ne weke niha bû niha hinek ez savarê me hebê dibêj me cîranê xwe nayên. Hinga dihatin. Belê. Erê wala. Hinga rehm hebû, cîrantî xweş bû. Me niha dîsa em hatin va civata û geriha ew hemû cem hev in. Ev tara me elhemdulillah em weke berî ne. Elhemdulillah. Erê wala. Yadê ka her me cem yadê jî? Dar cem yadê. Yadê tu bixwazê heke dawiyê de ka bigire yadê? Tu bixwazê yanî di dawiyê de tu çi dibêjî ji bo yî dayika, ji bo yî dayikê di gund de, ji bo yî ê li me temaşe dikin kerem ke yadê. Her kes kebanî bû. Belê. Ji bo kebaniya yanî. Erê. Xwarina xwe çê dikirin. Êvara çê dikirin û sibeha tas tê to. Belê. Firavî nebû. Çê nedikirin. Belê. Em çûn em kirine vî çemî de. A devê de me. Belê. Em têra xwe diketine av de. Belê. Û em derdiketin. Gelek spas yadê. Destê te sax bê. Yadê tu bixwazî tu jî di dawiyê de tu çi dibêjî ji bo yî dayika yadê behsa çem jî kir. Dibêjî em Em jî çûne ber çêm. Firavîn nebû taştê û şîv hebû. Erê taştê û şîv hebû cibarî bû. Wala em jî çûne ber çêm me me cil çirtin me zanî zarokê Ew cil çû temaşevana cil hafiz kirin. Yanî di dawiyê de bixwazê tu çi ji dayikar dibêjê dayikê got li me temaşe dikin yanî ew zor zehmetiyê we dîtî we li ber çem cil şiştin we serê xwe li ber çem dişişt sedê min jî efewî got min got belkî yanî zilamek şaş bûba bi rexê we de hatiba wê çaxê çawa derbas dibû na. Şaş nedimû zilamek re Erê cihê we muherematê we başqa bû. Erê başqa bû cihê pîreka. Temam ya ez gelek te spas dikim. Cilaya Kes neçê bi ser û wir de. Ew waş ber xwe zanîbû pîre. Temam ya dê saet xweş. Destê te sax bê. Gelek spas. Heya dê te dawiyê de tu çi ji me re dibêjî? Ez zanim tu azî çaxê li mêjê ya. Weke niha min ji te re digot keça min Xwedê min gulê pê ve nizanim. Wallah ez nizanim. Tu çi dua ji kî re dikê tu silavê xwe ji kî re Kesî nema kesî li gunda şixul nekiriya. Diçûna nîska, diçûna aşêfa, diçûna pambuwa şixulek ne me nedikirin. Belê. Yani gund gund gundî ha gundî Yadê tu ji bo kesê ku niha li me dimeyzînin, her kes mû te dibînê, dayikê me dibînin, tu ji bo wa çi dibêjî? Silavê xwe ji kîr dişiyênê kerem ke. Ewallah çi dibêjim. Zarokê xwe me xwedî dikirin. Niha ê ku ji gundê lêlên derketî û me bibînê, tu ji bo wa silav ne naşiyênê? Ça ne silav? Di silavê xwe bişiyêne. Berê wela silava şiyêne. Saet xweş yadê. Ya te xweştir quban. Gelek spas. Yadê tu jî dawiyê de dixwazê çi bêjî? Tu silavê xwe ji kîr dişiyênê, tu çi dibêjî? Xwe re dişiyênim. Alê xwe dişiyênim, hemû re dişiyênim. Oy saeta we xweş. Destê we sax bê malî ava. Ez gelek gelek we spas dikim. Sax bê Xwedê ji we razî bê. Meldê û bavê we. Merhaba. Ser çava alev selam. Çaway? Başın savi. Hun çawa ne? Wey savi gelek spas. Xêr hatin. Xwedê xêrê bidê te. Karin navê te nas ke? Navê me Selama Ebdilezîz e. Oy ser çavê. Ji gundê Lêlênim. Ser çavê. Û ez li el gundê xwe zewcîm jî. Fetrekê em çûn em ji gund derketin em çûne Helebê û di wed'a de dîsa em vegerihan vî wed'î de. Erê wala. Çend zarokê te ne? Çar zarok in. Xwedê emrê ya dirêj. Sax bê Xwedê ji te razî bê. Te xwendiye? Xwedê heta sefê niha min xwend. Bes min a. Yanî Min nekemila a. Te nekemilan jî me te xwend yanî sefê niha jî. A. Te got em çûne Helebê. Dikarî bê hinekî ji me re behs kî wexta tu ji lêlên tu li lêlên zewiciya. Keça lêlên û bûka lêlên e. Eywa. Çi guhertim te re çêbû wexta tu çûyî Helebê û tu vegerihayî wê derê? Xwedê ev der xweş bû û lêlên gelkî xweş e. Yanî bi çemê xwe, bi girê xwe av hebû berê gelekî wilo şînkayî hebû xweş bû. Ê vêca em weda ne gelekî meîşet ne gelekî. Em çûne Helebê li wê dê dişixulîn. A em li wir dişixulîn. Vêca weda ne xweş bû dîsa em vegerihane gund. Xwedê gund xweş in gelekî. Ê min xwe kêfa min ji gund re tê. Niha gelek dibê em dixwazin herine beleda û bajara bi Xwedê ez ne wilo me. Kêfa min ji gund re tê. Zarokê me jî dixwînin kurdî. Keçika me biçûk çê sîha mezin dixwînê û gelekî xweş e. Erê wala. Ji xwe te got. Keçika me çê zimanê dayikê. Yanî te heta refê niha xwend ema zimanê dayikê yanî hê te xwe fêrî nekiriye. Zimanê dayikê dizanê tu nizan. Baş im baş im. Gelekî ez xwe meşênim. Elhamdülillah. Maşallah niha dibilbilî me ez te bi zimanê dayikê niha hev dûre dax. Erê bes wilo iştegalî niha ne wilo gelkî nizanê yek dixwazê fêr bibe inşallah. Niha pirsa min ji xwe Wextan dibêjin dayik. Çi tê bîrayekî? Ê bi xwedê hemû tişt tê bîrayekî, tiştê berê têne bîrayekî, dayika me tê bîra me. Bîranîn. A bîranîna wê me gelekî tê bîra me. Çûn Henefî ew tişt gund de nebûn. Çûne çem çemekî me li vir hebû em çûçik bûn me da dûv diya xwe da dûv xwehkê xwe yê mezin xwe yê mî mezin gelekî ew jî teebîn çûne firax dibirin cil dibirin dişiştin li ber çem em jî li wir bûn em ne yanî min nagihane wî wextî lê em çûçik bûn me dît. Leystok hebûn ê zaroka wilo di darik danîn û bûk çêdikirin. Paçik lê girêdan weke weceh çêdikirin wilo wediya berê yanî wilo alem feqîr bû bes bi xwedê gelekî mebsût bûn. Yek mebsût bû belkî. Leystika dî hebû tê bîra min. Kevir danîne ser hev, sê çar kevir û yek li ber disekinî û êdî vêca tavêtinê de kevir tavêtinê qehfik ew jî gelkî leystika xweş bû, çav girtînkê hebû. Ji te re bêjim. Ser xwe de bibe. Erê wela gelekî xweş bû. Xwedê hevalê me berê niha hemû têne bîra me û hêm heval in. Em ji bîr nakin wana. Yanî niha hevalê xwe yî Zaroktî. A. Salê çiqasî tu wa dibînî? Xwedê em hevdû dibînin. A ê ku çûyî derve ne li ber lê ê li vir em dibînin. Hinek li Qamişlo ne hinek Tirbespiyê ne yek wa dibînî. Erê wela gelekî xweş bû. Wexta hûn hevdû dibînin ew dema berî zaroktî tê bîra we yan jî hûn dibêjin em mezin bûne êdî em Xwedê timîn behs dikin. Em behs dikin em pev re bûn. Carekê hevalke em hate cem me Saet şeşê sibihê bû, hê zû bû, fecir bû. A ser text bûm, hat li destê xwe li min da. Min çavê xwe wilo bal kir, min jê re got çima tu zû nehatî? Saet şeş bû, hê hê fecir bû. Em pev re derdiketin vêca wextê bû ba êvar amê min digot herine malê. Em jê re digot min digot mêd rixê dî ve hevdû bînin. Yani gelkî me hej hevdû dikir. Erê wela. Gelekî xweş bû. Heta niha em zikrayatê xwe biranînê xwe dibêjin jev re a. Gelekî xweş bola. Xwe me got yanî me got çima dayîk yanî wexta yek dibê dayîk heyecanek vekî re çêdibê. Erê wela. Bîranîn jî zaroktî girêdaneke dîtirê ji dest dayîkê digirê û vê cerhê zaroktî jî dikevê navberê. Rast e wela. Ya gelo yek ji dayîka xwe di wir de qut dibê yan jî timî dayîk Ser zimanê yekî. Yek ticarî jî qut nabê na walla. Walla timî di belayekî de ye hemû tişt û bîranîna wana kê ji bîr nabê. Gelekî xweş e. Erê walla. Niha tu dayika xwe di vê malê de ne yan jî tu zarokê xwe di vê malê de jiyan? Ez û zarokê xwe ne diya min îro hatiye cem me wilo carna tê cem me bi îtîbar em di gund de ne xweş e. A tê na li cem bira mala birayê min e. A. Wê ca tê cem me alo hewşa me vekir ya xweş e bêhnayî derdikevê. Erê wala. Kêfxweşî. Erê wala. Hem tu di gund de yî hem dayika te jî cem. A a bi xerîbiyê nehesim. Erê wala. Em jî kêfxweş bûm rastî. Ser çavê me hatin. Me gelek yanî dayikê me jî behsa çem kirin behsa gund jî kirin behsa dîroka gund jî kirin. Erê wala. Tu jî keçika gundî. Pirsê me yî ku em bixwazin lê zêde kin ji bo dîroka gund jî yanî me teqrîben jev dernexist yanî yadê jî got yadê jî nikarîbû hinekî dengê yadê jî li gorî Rast e. nexweşiya ku yadê jî niha pê re jiyan dike yadê jî timametî ji me re negot. Erê. Tiştekî di ser dîroka gund zanibê yanî ez zanim ji te re yanî belkî Erê batîber erê ez ne gelkî mezin im wek wa. Xwedê dîroka gund gelekî xweş bû. Fetrekê asar tê de hebûn dihatin behseke Emerîkî dihat kolan û gundî jî dişixulîn feqîr bûn ji xwe re dişixulîn. Asar ez zarok bûm a asar derdixistin miherk polik qehfik ne wilo risim ser wa bûn. Derdixistin û difirotin bi meblexkî gelkî mezin. A û dîroka gund bi xwedê ew e gundê me xweş e marûf e bi girê xwe bi çemê xwe hawîrdorî wî nake çem in sûr e. Sûr jî heye. Ehdê Frensiya de ev girkê hemamê ew jî. Dîroka gund ev e. Bi Xwedê wilqasî ez nizanim lê ez dibêjim gundê me bûlo em nas dikin. Belê. Gelek spas. Te hindik jî yanî bê ser ziman em e te temaşevan jî kirine sûret de. Herwen dîrok yanî me bi dest nexist di vir de. Bas car dî dîroka vî gundî em li we pîroz dikin. Em dibêjin tu jî her tim di xêr û xweşiyê de jiyan bikî, bi zarokê xwe re, bi kes û kûsê xwe yê ku bi hevdû re jiyan dikin, em dibêjin malî ava. Ser çavê me hatin. Silavê xwe ji kîr bişiyênê kerem ke. Silavê me li zarokê me li derve, tiyê me hemû li derve ne, dişa me, xwehê me, kurkê me, keçika me, keçik û kurkî min jî li derve ne. Ez gelek silava li we dikim Ahîn û Elwan. Hûn hemû bimêne di xweşiyê de Rabbî. Temaşevana jî ji bîr neke. Û hûn jî kê hûn bi xêr hatin. Silavê me ji we re hene û ser çavê me hatin. Gelek spas. Gundê Lêlên gelekî bi kêfxweş e bi dîtina we. Em jî kêfxweş bûn bi mêvandariya me yê ku me bi we re qedand. Çava ehle û sehle. Gelek spas. Min ê taşiyê de. Merhaba ji te re. Ehla û sehla. Çawa yî? Sax bî Rabbî Xwedê ji te re min çawa ne? Wey tu sax bî gelek spas. Em karin heme navê te ji nêz ve nas kin. Nefîsa Silêman Hemo. Wey ser çavê min ser serê min. Sax bî Rabbî. Ji xwe xwişka Nefîsa em dikarin heme pirsa xwe te dî dayikê me jî civateke xweşî germ bû û heyecana wa jî hemî timî behsa çem, ser şiştina li ber çem, cil şiştin li ber çem, me xwest em ji te jî pirs bikin di roja me ya îro de. Rastî jî yanî tiştekî balkêş e. Wexta dibêjin di hundirwê gund de av nebû, bîr divabû kûr bene heta me av dest xistibane. Wa dayika jî ewqa ked li devê çem dikirin û ayîne ser ziman jî. Em dixwazin ji te jî pirs bikin. Ev zor û zehmetî hê di vî gundî de mane yan jî We guhertinek bi xwe re çêkir çawa? Na na rastî berê erê av nebû, çem bûn û te'b bû, pûş bû, yanî darik bûn, pembo bû, heme şixul dikirin. Yanî gelekî dibetilîn dosta. Bes elhemdulillah ême niha kê bîr kolana bîra gund tedî henafî wez'ane li heme mala. Yanî sîba gund jî heye. Sîba heye û elhemdulillah av heye û kehreba heye û. Yanî niha kê ava me ser kehrebeyê kehreba avê yanî xisûsî ji avê re lê elhemdulillah ava me heye. Elhemdulillah. Erê û carna yanî av kehrebe qut dibê ava me pêr qut dibê roke do ne dîsa tî elhemdulillah. Yanî henefî hemika di hewşa de di mala de hene û şixulê xwe pê dikin û hem tiştê xwe pê dikin av zehf elhemdulillah. Erê. Ew wexta zaroktiya te de ew wexta Dayika behsa çem kir, ew tiştin ji çem têne bîra te jî. Erê wala em zarok bûn em diçûn me me arî wa dikir carna bi xwedê em zarok bûn me da dû va çem zehf bû. Cilê xwe dişiştin, firaqê xwe dişiştin û dihatine malê xwe. Û tedî em zarok bûn wala em gihane avê av tedî qut dibû gelek cara. Em diçûne devê çem. Em hevalê hev tedî me xwe gihane hevdû em çûn me av tanî carna. Me carna firaqê xwe dişiştin em zarok bûn em gihane Yani wê ava qutbûyî lê. Erê. Te xwe çi yanî te çi ew tecrûbe te ji dayikê xwe girtin di roja me ya îro de? Ew karê got kirin. Te dî me ji wa pirs kir nanê tenûrê. Got me nanê tenûrê hingî çê dikir bes em e niha em hazir dikirin. Te çi tecrûbê xwe ji destê dayika girt? Wallah yanî nanê tenûrê em jî heme hinekî elimîn. Carekê du em yanî min nanê tenûrê çêkir lê em ji diya xwe elimîn nanê tenûrê, nanê sêlê. Û yanî ev tiştê halo em piçkî ha em elimîn ji wan a. Erê bi xwedê û niha kê tedî firne çêbûne. Firne ne serê yanî malê gund sax yanî ji xwe re nan têne lê seyare têne gund alim vê calim yê rehetiyê kes nema xwe teavênê. Erê bi xwedê. Yanî her tişt hazir e her kes jî têne mala xwe. Erê wala. Wekî dîtirê yanî ji xwe me av anî ser ziman te got sîbe avê jî çêbûye. Me xwest em pirs kin yanî ev ava we yanî hûn çi fêdê jê dibînin weke şînatî, tiştê di hundirê hewşê de, çandinî, ji xwe niha çaxê mûnet, mûnet jî kete hundirê metbexê de ji bo xwarina zivistanî. We çi ji vê avê fêde kir, we çi mûnet jê hiland, we çi ji xwe hiştiye ji bo zivistanî di nav axa hewşê de. We çi çandiye, we çi jê ji xwarinê re hilandiye? Wallah ji xwarinê re elhemdulillah me bacanê reş qewartina, me îsot kezdandina, me penîr kezdandiya û min tê malê me tirşik çêkirina ê bacanê sorlê ê qetiremîza. Erê bi Xwedê yanî awa mûne tê malê tu dizanî hemû tişt yanî kofşelê. Erê elhemdulillah me hemû tişt çêkiriye û û şînayê hewşê jî ew em em va wexta xasen va wexta em reşadê çênin, pîvaza çênin, bexdûnsê çênin. Niha kê me çandiye bes nûka derketiye yanî. Erê tiştê wilo a elhemdulillah a paqij e ava henafiya ye û av din û çê dibe elhemdulillah yanî çêtir em herin sûka bikirin ê sûka ne paqij e weke ê malale. Henafiya ava gund paqij e û newke ya çema û çika wa ye. Em te gelek gelek spas dikin. Ay sax bê ser çava. Em qa pirsê yanî roja me ya îro ew qa zehmetiyê dayika ji we re jî man û we jî kirine xêr û xêrat ji dest dayikê xwe we girtin û di hundirwê malê xwe de jî niha em pêk tênin. Em te ji dil û can spas dikin. Bixwazê dawiyê de silavê xwe ji temaşevan er dişiyêne ji dayika er dişiyêne. Walla silavê min ji hemû dayika re û saeta xwe ji Xwedê Teala sihetê bidê we û yanî mala ava yanî elhemdulillah malima ene tişta û Xwedê ji we razî bê û Xwedê Teala we şefa kê Rabbî ê ê nexweş bê. Gelek spas ez jî te ji dil û can spas dikim. Silavê min ji hemkar hene ji hem dayikar hene. Min ê xweşiyê de gelek spas. Ehla û sehla. Gelek spas. Silav û rêzê hizkirinê ji bo hemî temaşevana. Bi rastî em îro bûne mêvanê gundê Lêlên. Li gorî dayikê ku me bi ware sohbet kirin û me dayikê xwe jî ziyaret kirin. Dayikê me jî gelek tişt ayîne ser ziman hem behsa dîroka gund kirin hem jî behsa dema zor û zehmetiyê ku li devê çem didîtin û ev gund jî ji xwe avayê nakê destpêkê nebû. Ema di roja me ya îro de jî Xwişk neme jî ayîne ser ziman ku êdî ew bû rehetî û aramî ji wa re hem bîra way gund heye, sîba way avê heye, niha jî çandiniya xwe li ber deriyê malê xwe jî diçênin. Em jî kêfxweş bûn û me sohbeta xwe li vir qedand. Temaşevanê ku li me jî temaşe dikin, em xatirê xwe niha ji we dixwazin. Heta heftiyeke dî mîna nava xêr û xweşiyê de niha jî bi xatirê we.